Ji bo heştê Adarê roja jinên cîhanê ji aliyê Kongreya Jinên Azadî ve li Bakurê Kurdistanê hinek çalakî hatin amadekirin. Di çarçoveya roja jinan li navçeya Nisêbîna Mêrdînê hinek panel, konsert hatin derxistin. Li hemû berxwedêrên azadiyê li YPJ pîroz dikim heştê Adarê. Dibêjim ku jiyanek azadî ku bi xwîna xwe nestirên ew jiyan bêteam dimîne. Li serî de roja jina pîroz dikim. Li sirav rojava rojhilat silavê xwe ji temamên Kurdistanê dişênim. Li sêvî dikim got roja jina bibe wezîla azadiyê wekeviyê. Gelek jinên Nisêbînê jinin ji çar parçeyê Kurdistanê û ji Ewropayê beşdarê çalakiyan bûn. Jin ji Nisêbînê dengê xwe wê cîhanê re bilind bikin. Em ê vegonzanin sînorekî dirêj neqeba me de yê nêzîkayî 800 kilometre neqeba me rojava sînorek heye. Em ji sînorê Nisêbînê sînor em ê bimeşin û ji kantona Cizîrê wê ew jî newroza xwe bînin muqabilî me em jî muqabilî wan em ê dîsê wego jinê Kurd jinê cîhanê sînora nas nakin em ê mesajê bidin em ê li wê derê heştê Adarê dîsê pîroz bikin. Meşa cîhaniya jinan heftê Adarê li Nisêbînê, Berbî Mêrdînê û Amedê bi tevlîbûna Kurd û biyaniyan wê were li darxistin. Sevda Kaplan, NRT Nisêbîn.